Ya sêyem, meclis di rewşên şer û aştiyê de di çarçoveya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de be, bi beşdariya meclisên kantonan û Meclisa Jinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê biryaran dide. Ya çaran, Meclisa Gelan a Demokratîk qanûnên girêdayî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê datînin, saz dike bêyî ku destwerdan li kar û barê kantonê bike. Ya pêncan, xebatên Desteya Rêveber bi komîteya xwe çopîne û komîte jî raporên xwe pêşkêşî meclisê dikin. Ya şeşan, li ser Hevserokatiya Meclisa Edaleta Civakî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê, navên wan ji hêla Meclisa Edaletê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve tên pêşniyarkirin erê dike. Ya heftan, li ser Fermandariya Ewlekariya Hundir ku navê wan ji hêla Destgeha Ewlekariya Giştî ve tên pêşniyarkirin erê dike û meclis serpiştiya çalakiyê wan dike. Ya heştan, li ser endamên Komseriya Bilind a Hilbijartina ku navê wan ji hêla Meclisa Edaletê ve û Meclisa Gelan a Kantonê ve tê pêşniyarkirin. Bi lihevhatina Meclisa Edaleta Civakî û Meclisa Gelan a Demokratîk û a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku bi dengê di do ji sêyan parên endamê Meclisa Gelan e a Demokratîk erê dike. Eger hejmara endaman a temam neciviya, civîn ji bo demekê din tê paşvexistin. Ji bo vê yekê jî dengdayîn bi rêjeya 50 komî yek pêk tê. Ya nihan, tayînkirin û bilindkirina payeyan di Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk de erê dike û serpiştiya çalakiyên wê dike. Ya dehan, mîsaq û peymanên ku bi navê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi gel, dewlet, sazî yan jî bi koordîneya bi Meclisa Gelan di kantonan de lêkolîn dike, biryarê dide û erê yan jî red dike. Ya yazdan, biryarên rewşa awirte de ji bo vê jî ji bo daxwaza çar endaman jî dîwana meclîsê bi erêkirina di doj sêyan endamê meclîsê ye. Dema dewreya Meclisa Gelan a Demokratîk di rewşên awirte de dikare ji bo şeş mehan dirêj bike. Ya duwazdan, bi beşdariya Meclisa Kantonan, tevlîbûna herêm an jî kantoneke nava Rêveberiya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê erê dike. Ev yek jî piştî erêkirina wê herêmê ya ji kantonê bi dengê du ji sisiyan endamê meclîsê di çarçoveya hevpeymana civakî de pêk tê. Eger hejmarê endaman a tê xwestin ne 1000 be, dengan bi rêjeya 50 komî sedî pêk tê. Ya sêzdan, Bûdceya Giştî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê beşdariya meclîsên kantonan nîqaş dike û biryarê derheqê wan dide. Ya çardan, Bi pêşinyara Meclisa Gelan a Demokratîk an jî Meclisa Edaletê dema ku pêwist be, biryarê efûwa giştî di nava Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê de dide. Madeya 94 an. Erkê Dîwana Meclisa Gelan. Ya yekem, nûnertiya Meclisa Gelan a Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Ew di ber rêxistinkirina, koordînekirin û pêkanîna hemû çalakiyên meclisê de berpirsyar e û serpiştiya wan dike. Ya duyem, komîteyên aktîv dike, çavdêrî û serpiştiya wan dike. Madeya 95 an. Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Ya yekem, hevserokên Meclisa Rêveber ên kantonan, endamên Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Heqê wan e ku di nava civînên Meclisa Rêveberiya Xweseriya Demokratîk amade bibin û pêşdarê nîqaşan bibin û biryaran bidin. Ya duyem, ne ji heqê hevserokê Meclisa Rêveber ên kantonan e ku ji bo hevserokatiyê û desteyên girêdayî Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser xwe bikin namzed. Ya sêyem, hevserokatiya nûnertiya Meclisa Rêveber dike û çalakiyê wê birêve dibe. Madeya 96 an. Erkê Meclisa Rêveber a Xweseriya Demokratîk. Ya yekem, Biryar û siyasetên Meclisa Gelan a Demokratîk a Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê xêz û diyar dike, biriya desteyên rêveber pêk tîne. Ya duyem, xebatên dîplomatîk bi navê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. Ya sêyem, di warê siyasî, aborî, civakî û çandinî de baweriya ku bi koordîneyên û hemahengî di nava kantonan de tîne. Ya çaran, erkê Meclisa Rêveber a Bakur Rojhilatê Sûriyê li gorî prensîbên konfederalîzma demokratîk û bi qanûneke li ser bingeha lihevhatina bi kantonan hemûyan re di çarçoveya hevpeymaniya civakî tê diyarkirin. Ya pêncan, raporê xwe pêşkêşî Meclisa Gelan a Demokratîk a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk dike. Ya şeşan, Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê biriya desteyên xwe xwebirêxistin dike. Ya heftan, her desteyek ji hevserokên desteya hevserokên meclisa desteyê û hejmareke têr û temam endaman pêk tîne. Em gihaşt dawiya xeleka xwe, bîr nekin me bişopînin, bimînin nava xêr û xweşiyê de.